Xêr hatine. Ez Ez sala 1979 destpêka wê salê hatim Swêdê. Roja min wê wextê derdiket. Ez hatim seda gerîm. Piştî sala 81 dîsa li Swêdê bûm û min dît kar û xebata roja nû, kar û xebata hevalan. Ji wê rojê vir de gelek heval çûn û gelekê din hatin. Ango gelek însan di derxistina roja nû de pardar in, keda wan tê de heye. Ez wan hemiyan pîroz dikim. Yek ji wan heval Halûk e, gava dinê berê min qise kir. Heval Halûk bi rastî jî ev 20 sal e bo derxistina kovarê xebatekî bi îstîkrar û bi sebir dike. Ez xasma wî hevalê jî zêdetir pîroz dikim. Ez careke din ji bo 20 saliya Komara Roja Nû hevalan pîroz dikim, serkeftina wan dixwazim û bimînin di xweşiyê de. Tuhma va firok û teyaran e. Her der xistiye nava agir û mij û dûman e. Li jêr tête qîrîqîra zarokan hawara dayik û bavan e. Dîsa dîrok xwe nû vedike weke carek din ji caran e. Weke Diyarbekir, weke Palo, Gênco, weke Agirî, Dêrsim, weke Mehebat û weke Berzan e. Îro dîsa li deşta Silêmaniyê li kêleka Hindirî li bajarê Helebçê fermana me Kurdan e, ferman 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 e. Dîsa hatin qelandin zarok û zêj tev dayik û bavan e. Ax hawar, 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 hawar. Li me ferman e, ferman e, li min a ya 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 Ax day birîndarê we may li min a. Mm-hmm.